Dem baş temaşevanên hêja, temaşevanên Rojava TV. Dîsa îro em mîvana mîvanên malê we ne bi birnameya Şevçireyên Hunerê ji Navenda Çand û Huner a Cemîl Horo li bajarê Helebê. Em hêvîdar in ku hîro ev birname bi dilê we bê. Îro di mîvanên me yê ezîz û hêja, di hunermendên me yê hêja bi me re hazir in li birnamê de. Em ê niha derbas cem mîvanê xwe bibin û bi we bidin naskirin û em hêvîdar in ku heya dawiya birnamê jî wîn bi me re bin ku em demek xweş û geş bi we re biborînin. Wîn bi xêr hatin her du hunermendên me yê hêja, Mamoste Remzî Şêxmûs bi xêr hatin ser sera serçava re, Mamoste Xelîl Perîşan hunermend ser sera serçava re wîn hatin. Em xêratina we dikin. Belê temaşevan me hêja em bi heman demê de jî em xêratina grûpa muzîkê dikin îro bi me re hazir in û kemîrevanê me yê hêja îro gi dîmenên xweş bi me re biweşînin. Em ê herin cem mamoste Xelîl Perîşan. Em bi xêratina we dikin careke din. Wîn hîro gul xadinin, xemgîn in. Em hêvîdar in ku îro birnameyê wîn geş bikin, germ bikin. Em destpêkê stranekê ji we guhdar bikin, em û temaşevana va û pişt re em ê herin sohbetê bikin bi we re. Temam. We çi ji me re hazir kiriye? Temam, em jî spasiya we dikin bernameyê Şevçirayên Hunerê û spasîkî ji bo Televîzyona Rojava jî ji ber jî rêz û hermetê em bîn nîvanê va bernameyê. Spasek ji we. Em ê niha stranekê ji Ê li ba me heye min ji we re bêjim. Temam kerem bikin. Çiyayên te paş çiyayên te nazdar e. Çiyayên te paş çiyayên te nazdar e. Direx zinarada şivêrekek diçe Badûk badûk Direx zinarada şivêrekek diçe Badûk Badû. Nexweşik ti hebû bê hêvî. Nexweşik ti hebû bê hêvî. Dibe ku Eyşê be, dibe ku Rewşê be, dibe ku Eyşê be, dibe ku Rewşê be. Ew bejin simbilek vedere, ew bejin simbilek vedere, xençerek xiniz li ser dilê min de da. Xençerek xiniz li ser dilê min de da. Çiyayê te paşiyayên te nazdar e. Çiyayên te paşiyayên te nazdar e. Direqsina rada şivêrek diçe badûk badûk. Direxsina rada şivêrekek diçe badûk badûk. Gelek gelek spas mamoste Xelîl Perîşan. Rastî jî di hinekî em birin çiya. Li çiya gerandin şivîleka. Baş e, gelekî baş bû stran. Lê hema staylekî nû ye bala min kişand. Bi rastî jî te dî hunera Efrînê taybetmendîk xwe heye. Yanê tu kanî hinekî bêjê ji ku ev stayl, ev tîp ji ku va derket yanê bi te re? Dibe ku mamoste zatê çiya jî em kurd hemî di nav çiyan de ne. Em jî hez jî dikin û jiyan dikin. Ev bi xwe helbest ê Ehmed Arif e. Ê ku werger jî kirî Dildar Şeko e. Ê demê ku em behsê çiyan dikin û zinara dikin cem Efrîn dibê şîvle. Şêvêrekek demê di nav zinara de ew rêka ka bi kiva diçe. Belê. Lê helbest bi xwe pir dirêj e, me hinekî jê hestandî. Û hev îstîl jî hene, rastî hene. Dem em dibin Efrînî, em bi ti carî Efrînî em pê nafikirin. Em bi Kurdistanî difikirin. Yanî hemî herêm, hemî bajar, hemî yanî li Rojava û Rojhilat yanî hemî yek e. Em bi vê rengî difikirin. Hev îstîla jî yanî Yene ji zû de ye. Yene ez dibêjim yene demê ku huner jî hemî reng hebe yene. Îro hezkerî min ji vê îstîlê re. Ev hemî reng û reng hene. Folklor heye, ê nûjen heye, nizim çi heye. Dibêjin nizim Kurdê ku derê, Kurdê Ewropa, Kurdê Bakur û Başûr nizim va îstîlê na. Em wê ti carî wê fikirê nakirin. Ez jî Kurd dikim, min ji Efrînê, min ji Kurdistanê me. Hev îstîlek e û îstîlek jî yanê demê ku tu demê ku tê hezkirin nê hezkirin ew tiştekî din e. Lê ema ê muhim ê girîng yanê helbestê wê ne. Tiştê wê ne. Tiştê bi welatê me ve em werin girêdan, bi çiyayê xwe ve werin girêdan. Em gerek li ser wê esasê jî Êne stran in ku çi ne em çê bikin û û bişopînin. Belê rast e. Te dî carekê jî nivîskarkî gotibû ji çiya pê va dost tune ne yanê ji wergî gotibû jî. Ê bi rast jî çiya wek dayikekê me hemêz dike bi rast e jî. Ema awaz ê we ye awaz awazê stranê. Erê awaz a min e. Û min got jî helbest Ehmed Arif e. Belê. Ê ku werge kirî Dildar Şako. Ji ber helbest ez bêjim helbest bi tirkî dihat nivîsandin bi xwe kurd e Ehmed Arif lê ema ê werge kirî Dildar Şako e. Spasiya wan jî dikin destê wan jî sax bin. Spas ji bo wan jî. Em niha werin nas bikin mamoste Xelîl Perîşan belkî em we nas dikin ema em dixwazin temaşevan jî nas bikin ji ku ye ji ku hat li kur jiyan kir em hinkî behsa jiyana we bikin. Erê, em ji dilê Efrînê ne. Sax bê. Em karin bêjin heya ji em nav Polîto ne. Nav Sinûbaran e. Ez ji gundê Turmîşa me lê ema ez li Efrînê çêbûme. Min li Efrînê yanî pir salan me li Efrînê me jiyan kirî lê yanî çûndin hatinê me hebî li gund û tebîetê û xwezayê yanî dandin îstandê me bi xwezayê re yanî gelek bî. Û zate hevaqa sal in jî me em di dawa dibin mamosta û hunermend lê em ji karê hunerê hez dikin em bi rastî bêjin em karê hunerê hez dikin. Rast. Yanî em bêjin hunermend û ne hunermend lê em ji karê hunerê em hez dikin em dixwazin em tiştekî li ba me hebe wek rîsaleyekê ji miletî xwe re ji gelê xwe re em yanê bi wan gînin. Rast. Gelek spas mamoste Xelîl. Em ê hîn werin we re sohbetê bikin. Em derbas cem hunermendê xwe dibin. Mamoste Remzî Şêxmûs, Remziyê Şêxmûs. Dibêjin ne li cem El Efrînî wergî dibin. Xelîlê Perîşan, Remziyê Şêxmûs. Erê em carek din bi xêratina we dikin. Ku em binin we çi hazir kiriyê niha stranekê em ji we guhdar bikin, piştre em derbas sohbetê bin. Kerem bikin. Destpêkê spasiya te dikim bernama te û temaşevana gişa. Bi rast e destpêkê got em dixwazin rojek xweş derbas bikin lê hûnê min bibûrin wê çişkê xemgînî bê destpêkê. Ji ber ew jî derketina me ji Efrînê ye ji ber ew xemgînî kêşt me. Strana ewil em ê çişkê xemgînî bê mila me bibûrin temaşe. Kerem bikin. Vê sibê çima roj nakenê Vê sibê Çima rok nakenê Şe'lîl û bilbil. Şe'lîl û bilbil. Çima naxwînê? Xanîkî vala. Xanîkî vala. Goşek tarî. Xanîkî vala. Koşek tarî. Peyalek şikestî. Li. Li benda te mam, mam, mam. Ey hawar, lê kes li hawara me nehatî. Ez lawê Leylûn û hawar im. Ez lawê Leylûn û hawar im. Kela Eldarê ez cayê girim. Kela Eldarê ez cayê girim. Bendewar im, birîndar im. Bendewar im, birîndar im. Ser kevirê kerê tepê me mala komê devala. Tepê me mala komê devala. Li benda me ne lawê min li benda me ne. Parse xatînê baxçê zeytûnê. Parse xatînê baxçê zeytûnê. Kavilê devînê lê benda me ne. Kavilê devînê lê benda me ne. Tepê me mala komê devala. Tepê me mala komê devala. Li benda me ne layê min li benda me ne. Wey saeta te xweş mamoste Remzî, bi rastî jî stranekî balkêş e. Wek gotin min nas kirine li ser kevirê reş bû, berxwedaniya Efrînê bû ez bawer dikim di wê wetayê de bû, di wê çarçoveyê de bû ez bawer dikim. Em binirin stran çawa çêbû. Belê spas destpêk ji te re. Bi rastî ev stran tedî mewaleke û stran e. Belê. Pêşpaş hatiye yanî silef halekê wesf dike vê sibê çima rok nakenê, şe'lîl û bilir naxwînin. Wek bi tenê ew dike yanî ew di halî em tî de derketin. Taban du cî me anîne ziman bibê qesit yanî yek tepê memal a. Kevrê ker çi berxwedanîk xelkê me Efrînê gî zanî çiqas berxwedanîk mezin çêbûyî. Û hetanî parse xatûnê çiqasa berxwedanî çêbûyî. Min dixwest ez vê çarşevê de çêbikin. Ez ne helbestvan im lê carna êşek me re dihêlê me re gotina bike. Yanî gotin û awazê min in. Belê. Destê te sax bin. Sax bê, spas. Mamoste Remzî Şêxmûs yanê bi rastî jî wek hengî dest bi muzîkê kir yanê ev tiştekî balkêş e ûd yanê li cem me pir hindik dest davêjin darê ûdê. We li ku derê dest pê kir? Belê, destpêka min di salê 77 de bî teqrîben. 77. 77 de min li Cimbişê xist, Cimbişê ew kir. Piştî Mehed musîqa vebî ez ketim mehedê me ûd piştî wê ûdik ji xwe re kir. Teban meselî cumbişê jê wî balkêş e yanî. Em xort bîn û civakî me gişt wê astê de derbas bî yanî feqîr bîn perê me tune bîn derbî yanî min hema xewnik bî ji min re ez karibim aletek musîqî derbîn zaroktiyê xwe de me stran digotin yanî ez zarok bîm jî min stran digotin. Birakî min cimbiş hevalkî wî çûbî Tirkiye cimbiş anî. Ez çûm Şam min cimbiş anî û ez hatim Helebê. Di salî 78 de ez ketim Mehed Heleb li Musîqa. Mehedê Musîqa de me xwend. Ez ê wînê bîrê rehmetî mamosteyê me Nedîm Şêx Elî Derwîş bî. Hetanî piştî wê astengê mesela awê çêbî em çûm Şamê. Li Şamê jî di 81 de me komek çêkir. Komek hunerî. Belê. Bi navê Koma Hilat, Firqet Hilat. Ez bîm, Nemir Selah Ûsê bî, yekî din Hadî Şêxû bî. Belê. Yanî destpêkê ez karim bidin 77 de min destpêkê. Yanî resmiyen jî di nav musîqa de min di 81 de yanî em bi koma re me Newroz wan ava kir. Belê. Destê te sax bin. Spasiya te dikim. Em herin cem mamoste Xelîl careke din hele çi hazir kiriye difikirê, jûl dibê. Te vê carê çi hazir kiriye stran? Temam em ê nav stranekê din bêjin ser stran bi navê Birîvan in. Em ê wê ji pêşkêş bikin. Gelek spas mamoste Xelîl. Bi rastî jî yanê tiştekî pir xweş e. Xwe berdide nav rihê însana, dilê însana. Ev jî strana te ye? Erê hev jî a min e. Hev jî a te ye. Awa jî û gotin jî a min e. Ev belkî demek zû da hatiye stran û hatî tomarkirin jî ji zû da ye. Lê ema wê wê demê wê hingê ne wek niha bû. Yanê wek wisa ne bi nav û deng bû jî. Belê. Erê. Ê niha teknîk pêş ket, helbet derfet heye tu tomar bikê, derfetê jî hebê. Ê tomê wê hingê û niha yanê ferq cuda ye. Cuda ye. Belê. Pir e yanê. Mamoste Xelîl dixwazim pirsikê bikim yanê rewşa hunera kurdî. Gihîştiye kîjan astê yanê wek hunermendekî Kurd li vi derê tu di nav çand û huner Kurdî de yê tu çawa dibînê rewşa huner niha û berê tu çi gihîştiye kîjan astê? Erê mamoste em karin yanê rewşa hunera Kurdî demê hir û ê berê hunera Kurdî tim li cihê xwe ye. Yanê tabî hunera a resen heye, hunerê yanê wek tê xwestin yanê niha demê ê berê yanê ku kesin hebin hunermend bin hev kesê di xwe li pêş dibînin ew kesê hunera kurdî ku biparêzin gerek xwedî lê derkevin yanê. Yanî niha demê niha em dibêjin îmkaniyat yanî pir ne. Yanî her çîrokek me, her ye destanek me yanî dikane filmekê li ser çêke. Hev jî meselen ku kesên dîrokvan bin, nivîskar bin, hunermend bin ew hunerê me yê kurdî pir zengîn e. Yanî li her çarê aliyê Kurdistanê yanî. Em em nabêjin Efrîn û Amed û kê lê li her çarê aliyê Kurdistanê pir zengîn e. Lê ema ew kesê ku zanibin ew hunera resen em çawa birêve bin. Huner jî demê ku nekeve xizmetê civakê û gel jî yanî ew hunera ez nabînim ti huner e. Lê ema Kesên di dîrokvan û nivîskar hunermend pêwîst e xwedî li hunera xwe, li dîroka xwe, li hedarata xwe em bi derkevin, em hunera xwe bi derxînin û bi pêş xin ji dinyayê re bidin naskirin jî. Belê. Yanî belkî yanî di hemî şaxa de huner heye. Yanî hunerê ku muzîk e, çîrokin e, şano e, govend e, yanî pir fere ye huner. Belê. Yanî ez dibêm wek dîrokvan û nivîskanê lê xwedî derkevin tobî em ê hêdî hêdî zatê hunera xwe jî serrast bikin, hunera resen, hunera rast ê ku di xizmetê civakê û gel keve. Belê. Yanî bi taybet wedî yanî niha meselen dengbêjiyê yanî dîrokek nivîsandiye, tomar kiriye. Ev dastana meselen em bêjin Derwêşê Ebdî, Xec û Siyamend û pê re were yanê bi deha destan û belkî bi seda jî yanê ev dîrokekê tînê zimên yanê ne tenê stran e. Tu dikevê naveroka stranê dîrokekê şîrove dikê û tînê ziman. Ev jî ji bo me pir girîng e yanê dêmek taybetmendîk huner heye, çand heye yanê ev di vi derê de rast jî yanê. Yanê em hêvîdar in yanê ku ev kesên te hanîn ziman, dîroknas, nivîskar, rewşenbîr yanê bi erka xwe rabin û vê tiştî biparêzin û pêş xînin yanê xwedî li huner derkevin yanê bi rastî jî yanê wek em jî dişopînin yanê huner hinekî belkî alozî tê de çêbûye vê dema dawiyê de. Yanî ev bi rastî jî yanî niha berê helbet min axaftina we girt yanî stranek ya kasêtikekê tomar bikirana çiqas zehmetî dikişandin. Niha jî hiqas derfet çêbûye, hiqas îmkan heye belkî ew tişt niha çênabe yanî ev tu çû dibînî yanî vê meseleyê gereke lê vegerek çêbibe li vê meseleyê. Wala ez nizim Ez çawa dibînim? Ez bileks dibînim. Demê ku berê ku rihek hebî. Belê. Te 12 stran dew di stran dikir li kasetekê. Ez ser wê dibêjim zaten. Erê. Em na di ku de demê ku rih hebe û teknîk tine be. Demê teknîk hebe ku rih tine be. Hev yanî ferq û cida di vir de ye. Yanî yanî belkî kesê dizanin ji wek mamoste hev jî dizanin. Wê hingê demê kasetek çê dikirin yanî tobî doxem dimê teknîk û ne teknîk em diketin odakê hev azifîn kesê di alata dixin hemî bi hev re yanî wek dibê zindî hey yanî dihat no meselê ê trak çêbî çi çêbiye lê wir ha ê berê nako nîne. Erê no bi pêşketî teknolojiye bi pêşketiye lê wê demê û niha yanî ferq û cida çi ye bên li sir'a û ne sir'a. Demê bi lez û ne bi lez yanî. Belê. Hev tişta yanî ferq û cida çêbiye. Û zaten wek em jî dibin yanî çanda me pir zengîn e ji 6000 sala jî. Lê ema li piştî ku Samî hatine û nizim kî hatine yanî pir hatî lîskandin û dizî pir çêbûye. Belê. Yanî hev tişta yanî ew pê gerek in ku nîqaş pê gerek in yanî. Rast. Erê. Em ku dihana di serasal em karin. Rast e zaten hev jî hedef û armanca me ye yanî em bi riya bernameyên xwe yê hunerî çandî ev vê tiştî em bigihînin dinyayê û bigihînin gelê xwe. Rast e. Spasiya we dikim mamoste Xelîl. Carek din ez erim cem mamoste Remzî Şêxmûs. Mamoste we çi hazir kiriye niha di rêzê de çi heye stran? Belê. Ez ê yek Evînî bîjim milo hevalê Xelîl bibûrê bi tersî ew nih musîqo nih dibêje ê min ez tim vedigerim kevin. Erê. Şairek Mileye Cezîrî ye. Belê. Min lehenandî ez ê vê bêjim. Tu grûpê van e yan bi tenê? Belê. Temam kerem bikin. Newaya mat bû çengê, fîlan avête xerçengê. Newaya mat bû çengê, fîlan avête xerçengê. Were saqî heta kengê, meşoyên dil ji vê jengê. Were saqî heta kengê, meşoyên dil ji vê jengê. Meşoyên dil ji vê jengê. Heyata dil me ya baqî bi nûşinde bi muşteqî Heyata dil me ya baqî bi nûşinde bi muşteqî Ela ya eyyuha saqî edir ke'sen winawilha Ela ya eyyuha saqî edir ke'sen winawilha. تبكي مجدول كت شكست خط مسلسل كت وكاتب دي مجدول كت شكست خط مسلسل كت بيك حرفان مفصل كت كيف مشكلة حل كت بيك حرفان مفصل كت كيف مشكلة حل كت. مهراوي شفق سعدي شيرين لعلي شكر وعدي جمهراوي شفق سعدي شيرين لعلي شكر وعدي دنالم شبه تير عدي عجيب مدبي قعدي دنالم عجيب مدبي قعدي نوايا مطرب وچنگي فیغان آویت خرچنگی نوایا. Motrib û çengê Fîxan avête xerçengê Were saqî heta kengê Neşoyên dil ji vê jengê Were saqî heta kengê Neşoyên dil ji vê jengê Neşoyên dil ji vê jengê. Gelek gelek spas mamoste Remzî destê te sax bin. Ez bawer dikim awaz ê we ne û lê di heman demê de hezar rehme li gora Milayê Cezîrî bê cihê wê bihuşt bê. Rastî dîwanekî pir dewlemend ji wêjeya kurdî re hişt. Karin behsa vê stranê bikin hinkî. Xwedê ev Milê Cezîrî yanî her gava me re di fen de, di musîqa de yan di di wêjeyê de di kar bike gereke me re Milê Cezîrî re derbas bê. Milê Cezîrî bê gi tu bilehinînê jî stranî wî gişî awazkirî ne. Yanî çiqas gotinî wî hene giş awazkirî ne. Min dîwan ez dixwînim ev bala min pir kişand. Ew ke evîniya ki bes bi wek negihiştî miradê xwe. Belê. Lê wesfinê tî de hene meselen ji mihra wê şefeq se'dê, şîrîn le'lê, şekir we'dê. Yanî hema bes gotinek kirî dibî çiqas wesfekî mezin dide îna ew gava gotin ji min re kir şekir We'de yanî gotinek kir nedibî gotin we'dek da min yanî şekirik li dev barî derenî. Pir wesfinî pir xweş ditên derenî. Min ez belkî alikî wî sufî heye mero hestê min pir dikişînê. Milê Cezîrê ez pir jê hez dikim belkî yek din jî ez ê Milê Cezîrî bikim yani ez zû de jê hez dikim. Belê. Û me li Şam hinek Ez ê wînê bîra xwe mamosteyê hêja Cemal Mile Mehmûd dersê Milê Cezîrî şûrve dikirin didan me derenî. Ew tesîrek li ser min hêşt yanî Milê Cezîrî û Ehmedê Xanê yanî wan. Belê rehma Xwedê li wan bê. Ehmedê Xanê jî Mileyê Cezîrî jî û Seydayê jî Gerxwîn û bi sedan helbestvanê me hebûn. Rastî tiştnî pir xweş diyarî gelê xwe kirin yanê. Û di demên herî zor û zehmet de ez bawer dikim ku ev nivîs çêkirine. Em werin hinkî we nas bikin mamoste Remzî me behsa jiyana we yê hunerî kir, we ji ku de dest pê kiriye lê hema we nego ez ji ku derê me yanê wê jî zanibin. Mamoste Xelîl got ez ji Tirmûşa me. Belê ez Remzî Şêxmûs li meydana me. Li meydana wekî zanin heft gund in, el gundî Gazê me. Belê. Bi rastî ez hîn di zaroktiya xwe de ez ji strana û dengbêjiyê de re kîfa min jê re tê. Yanî wek zarokekî kurd li ku derê bê jî wextî mezin dibe yanî hema tu here çayî Efrînê tu bine rêşivanek bi tene bê fîtê de de yanî musîqake dibêjê. Yan yek li cû dajû tu dibê strana dibêjê. Yanî hev Huner di jiyana me yê Kurda de bi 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 şîrî dayikê ve re me re vedixe yanî bi rastî yanî. Belê. E. Ji meydana ez çi ez zaroktiya xwe min li wir derbas kir. Em di 74a 75a de hatin Helebê. El Helebê mam demekê mam hetanî 80 piştî wê çûm Şam. Li Şam jî ez mam Hetanî gi vê aloziyê Sûrî çêbûye di dawiya ku de ez hatim Efrînê. Yanî mixabin di Efrînê de me Kurd jiyan kir. Ev behsê xwe yê musîqa dikim yanî meseleyê calibî me hunerî. Li Şamê me di hunerê de munaqeşe ew dikir yanî ew min kar dikir di koma de Newroza her sal hetanî bi 96an Îltîzamek me hebî bi koma re der yanî. Belê. Taban li vir jî ez komî li min nere re ez qala bim. Wextekê de ez ê Dîlanê de bîm. Belê. Di 77 de. Govend jî we kiriye. Govend jî me kiriye. Xweş e. Li govendê de Nemir Cemîl Hûro wextekê mesûlê me yî komê bû yanî. Komik me ava kir di wê çaxê de bi rastî em xurt bîn me pir kurdî jî nizanî. Got em ê navî vê komê lî kin Bahoz. Ê me got Bahoz bavê Ehmed çi yanî Bahoz? Got wextî gi ba û ba belîsk û tav û der girtî hev dibe balîsk. Teman çima? Ji ber çiqas hunermendê wê demê hebîn giş ketin wê komê yanî vanê di nemir gişî yanî. Wek kê yanî ji bilî nemir Cemîl Hûro? Cemîl Hûro, Elî Ticûbî, Seîd Kûbî, Cemîl Qasêm bî, Menanê Tirk bî, Hec Welo bî. Gişî van di vê ku taban ê me jî em xurt bîn. Ê Dîlanê bîn, Îhsan Ûsê hebî, efwan me biborî Îhsan Hemzê li Xilalko hew serkêşî govendê dikir derênî. Me di wê demê de komek çêkir heta di 80 de. Taban me min diçî musîqa dixwend lê min hevalê xwe re nedigotin ez musîqa dixwînim. Yanî bê gi kes zanibe hetanî gi el mehedê teqrîben mixabin. Me heda me çar sal bî min nikarî temam bikira me du sal du sal û tiştek yanî ev aloziya wê demê de nasê di riya dîsa derketin em şîn şam ne. Erê rast e. Ez dixwazim tiştekî pirs bikim mamoste Remzî. Niha te dît gelek dibêjin dibêjin Şam şekir e lê welat şîrîntir e. Te ev tişt çû dît ciyana te li Şamê û li Efrînê. Bi rastî ev gotin rast e. Yanî ez li ser xwe bêjim zarokî min giş Şamê bîn. Lê di wê baweriyê de bê deh roj nediman gerek ez li gund bama. Yanî her heftê em dihatin gund. Çima tu bêhna tu dihere ku derê cîkî xweş dibînê tu dibê a wela wek va ser bena filan derê ye. Yan tu cîkî xweş dibînê tu dihere bin darina der tu dibê eyne darê me yî filan cî ne. Yanî me re tim bi bi ciyê xwe yî bînî di xwezayî de ew tê bîra me re yanî. Û însan hetanî wextî yek wesak dike dibê li ku derê dimirê dibê min bibirin Ciyê xwe ciyê lê bûye de. Ev ruhek e û bi rastî ev jî belkî di nav me Efrînê de belkî em çişkê xelk hona me re dibî em çikê zêde dikin mezin e der. Hev jî tebîetê Efrînê hev însana çêkirine. Însan atifî ne, şînkayî ye. Taban tesîrî tebîa bi musîqa jî dibe, heta bi însana jî dibe. Belê rast. Yanî ev xwezayî tebîetî musîqa meselen dikare bî heta em li Efrînê yalî yalî çê dengekî xwe heye yalî deştê dengekî xwe heye. Fe meselen ne îno wextî stranî me naşehbin Cizîrê yan Kobanê ev tebîeteke wana xulaq dike. Ev tebîet dike. Ji ber wê dibên dengê çiyayî. Dengê çiyayî, dengî xwe daîmen mesafetî sewtî bilind in e. Tu dinire ê di sehra li rebabê dixin meselen gişî du derece ne. Yanî zêtir nakin, mesafe sewtî tune ne. Lê ê me hema di stranî folklorî de pir nimûne hene. Di stranî folklorî de carna li doyî rast hetanî kirdan distirên. Û folklor e. Di folklorî xelkê de kêm wana heye yanî oktavekî kamil bistirin ev jî li li tebîetî xwezayî wê tê yanî. Dengekî xurt derdixê, dengekî çiyayî derdixê derê. Tu dengê xwe çû dibînê? Tu çiyayî dibînê, deştî dibînê? Na ez meydana deşt e, çiya ye. Çiya ye ne? Çiya ye. Heft perçe ne. Heft perçe ne, Zoti çiya ye. dibê em ji Kurdistanê mestirin meydanê. Berê, lê min biborin belkî dengê min yanî sol jî wextî xwe hene yanî. Rast e. Dengê min min karî bistira hetanî muheyer jî min distira. Lê ewna ku tu min re bibî ez nema karim wek berê yanî. Yanî min meselen min kê beyat çêkiro ez li ser sol min beyat distira. Ewna ku ez hema xwe xelas dikim ser rê yanî dereca kê dikin. Ê di emir de dest ew dike yanî tesîrê ku heye. Dikin temenekî dirêj ji we re û her tendurist bin. Ez careke din herim cem mamoste Xelîl. Ez bawer dikim di nav axaftina û sohbeta mamoste Remzî de tu gelek li Efrînê geriya. Ka em binirin te çi stran hazir kiriye niha di rêzê de. Wala mamoste Remzî ez li Efrînê hemî gerandim. Ez zanim min li te temoşe dikir te mijûl dibû û tu diçû di nav xewn û xeyal. Eva belkî hûn yanî hûn ji me aciz bîn em rabin her orta bernameyê me Xelas bû. Na na. Bername saet û nîvek e yanî tu çiqas jî biaxivê derfet heye mamoste. Temam mamoste. Ez ino kam ê stranekî evînî. Ê ê ritm em ê bêjin. Tamam. Tamam. Hinekî geş bibe ne? Geş be, bi Tamam. lez be û Erê. wek Efrînî dibin sivik be. Sivik be, kerem bikin. هلا ورا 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 هلا ورا الزينة هلا ورا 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 نازك وشيرينة هلا ورا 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 هلا ورا الزينة هلا ورا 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 نازك وشيرينة. Navê te di dilê min de hele were lê zînê Ew girtûne berda nazikê û şêrînê Navê te di dilê min de hele were lê zînê Ew girtûne berda nazikê û şêrînê Hele were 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 hele were lê zînê Hele were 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 nazikê û şêrînê. Bilindî lê dînê, hele were lê zînê, te biçûk û hingivînê, xaşikê û şêrînê. Boz bilindî lê dînê, hele were lê zînê, te biçûk û hingivînê, xaşikê û şêrînê. Hele were were were, hele were lê zînê, hele were were were, nazikê û şêrînê. Hele were were were, hele were lê zînê, hele were were were, nazikê û şêrînê. Gelek spas mamoste Xelîl. Spas xweş. Stranekî bi ew bi coş bû ne hinekî Ê de stran evînî bû bes bi coş bû yanî. Erê stranekî evînî bî, bi Erê. coş bî û hev stran jî yanî ji zû dayê. Lê Ev jî ya te ye stran. Stran bi xwe ez û hevalekî min Luqman bîne û ew jî niha li li Ewropê. Ew jî hevalekî me endamê me bî Koma Engîzek. Ew stran me her du me çêkirî. Yanî awaz ev bî me alîkar, hew jî bi gotin pir yan bî alîkar. Belê. Erê. Dixwazim hinekî wîn behsa xwe û Koma Engîzek û berhemên we. We çi berhem çêkirin, tomar kirin, kengî ev kom çêbû, hevalê we? Erê, Koma Engîzek tabî li ji berî Engîzek de salê 89 çêbûye. Belê. Di salê 83 çar de yane bi wekî em bi tenê xwe te dî wê demê wê zemanî yanî îlam tune bîn, televîzyon tune bîn, hunermendê me hemî li dewata bi deriketin. Yanî Newroz jî yanî kêm bûn. Munasebe kêm bû hingê. Belê. Di salê 89 de Koma Engîzek çêbî, dawiyê 89. Tabî li berê Engîzek Koma Efrîn heye bînce me. Di sala 89 de çêbû, salê nodî berhemê ê yekem çêbî, salê 96 ê duyem çêbî. Yanî wê hingê me digotin kasêt. Belê. Yanî du kasêt çêbûn Koma Engîzek. Tabî yanî çalakî di me pir bîn. Em derbazî Libnanê jî bûne, derbazî Lotqiyê Sahil jî bûne. Belê. Wê demê de Efrînê cem Efrînê salê nodî heya demekê salê du hezarî kêmtir zêde çi qo dawetê di me hebîn yanî kom diçûn. Li Helebê koma Agirî hebî, em jî li Efrînê koma Engîzek bîn. Yanê dewrê îlamî ê ragihandin yanê bi rêyê koma bîn, bi rêyê hunerê bîn, bi rêyê strana bîn, govend û şano bîn yanê. Ya ez dikarim bêjim di sala 89 de çêbî û du berhem xwe hene koma Engîzek. Yê we taybet we tişt kasêt tomar kirin taybet ê we? Ê min min du kasêt tomar kirin. Di salê 96 de û salê 2000 de. Tabî ne min got wê hingê jî yanê ke îlam û yanê lawaz bî zeîf bî. Ê em jî no ke rengê me jî em îstîlê me îstîlê em dibêjin rengê me ê hunerê yanê welatparêzî heye tê de tiştên hene hene. Di çûkê min de jî yanê demê ez fêrî hunerê bîme yanê yekser stranê şoreşgerî bî. Belê. Yanê bêtir miyolê me ser stranê welatparêzî, şoreşgerî, tobî evînî jî stran folklorî, yanê belkî hin tiştine folklor jî yanê em jê zanin. Belkî ez bi sazê hemî stranan zanim ji ber dayika min stran digotin. Belê. Ji dayika xwe min yanê bi awaz û tembûrê min ji wê girt yanê. Û bi vê rengî yanê dimeşin heya niha jî yanê bêtir niha jî stranên nûjen in yanê tabî me got huner jî yanê kesê karê ê folklor bike here kesê yanê her kesek di karê xwe de Di beşekî de. Di erê ê bike govend e, nivîskar e, rewşenbîr e her kesek di karê xwe de ê karê xwe bike. Baş e. Serkeftinê dixwazin di karê we de jî mamoste Xelîl. Serkeftin ji bo hemiya. Sax be. Em carek din herin cem mamoste Remzî. Ez bawer dikim wî jî stranek din hazir kiriye di rêzê de. Ka em binirin hew stran bi çi rengî hazir kiriye. Kerem bike. Dêrikê da ji ber derbê di hicranê Iraqa ruh û cankê da. Ji her bê derd û bê derdî me tirsin mihneta eşqê. Ji her bê dax û bê derdî me tirsin mihneta eşqê. Çi zanin bê xeber canan, çi zanin bê xeber canan. Dilê dax û keser tê da. Çi zanin bê xeber canan, dilê dax û keser tê da. Kesî mehnedî û firqe vexwarî cir'eya eşqê. Kesî mehnedî û firqe vexwarî cir'eya eşqê. Girê welatê bi halê min, girê welatê bi halê min. Divê ciwan û Gelek spas mamoste Remzî. Bi rastî xweş bû yanê meqam tên guhartin û te xwe pir rehet kiriye di vê warî de yanê bi rastî jî. Niha dixwazim hin pirsa ew yan jî pirsikê bikim. Te dî niha gelek dibêjin tembûr a tirka ye, ûd nizam ê kê ye yanê ev tiştik heye yanê gotinik wergî tê kirin yanê. Li yaliyê din jî gelek stranê me hunermend senetciyê tirka dengbêjê di wan ji xwe re birin kirin stran awazê di me û gotinên tirkî derbas ser kirin ser stranê û belkî ereba jî we kiribê farisa jî we kiribê yanê çanda me hunera me yanê di vê derê de wîn çawa dibînin yanê gelek stranê me dizînê yanê bi rastî jî. Belê mamoste hêja di vî warî de me re nikane musîqê û civakê û şêweyê her tiştekî li hev de civakê nigî bi hev de girîdaye. Belê. Dîroka me hatî dizîn. Dîrok bi xwe hatî dizîn. Musîqa jî eynî ji vê meseleyê yanî hatî dizîn derenê. Niha belkî em gişî me mesela meqam rast distira. Hema em di vê de dest pê bikin. Rast yanî çi ye? Em giş zana rast yanî rast e. Belê. Bi Mexrib el Erebî heta noka dibî meqam misteqîm. Wan ji xwe re guhartiye. Ew dibîn meqam misteqîm yanî tercumê wê herfî ye kirin. Yanî yesteqîm eleyh cemî el meqamat el erebîye. Belê. Musîqa şerqî meqamê me eslen derecê di sewtî ana ku wek em zanin do rê mê fa sol e sî do navî xwe yeka bî du go bî sê go bî çar go bî hona bî bi kurdî bî derenî. Heta digeştin kurdan yanî girêdan yanî meqam girê didan derenî. Dîroka me ye. Lê mixabin wek anha ni derketine dîrokvan dixwazin em dîroka xwe nibivîsin. Gereke ji musîqiyê me were xwestin gi karibin dîrokî xwe ni ji xwe vegerînin. Karibin xwedî li li keltûra xwe derkevin. Ev vê çawa me karibin derkevin? Divê em xwe di musîqê de fêr bikin, yanî akademî bin. Ne îno wek berê dem ne wek berê ye. No berê me bi rastî tê bîro hevalo jî ê bi emir me estiran newîrî bi strana. Bi dizibî, bi qedexetî dihebî, bi kurdî axaftinî me webî derin. Li ber vê yekê pir tişt hat dizîn derin. Hena meselen destpêkê te li min pirsî te got giş dibîn tembîr û ûd derin. Bêguman tembîr kurdî ye. Tembîr wek tê bîro me jî û hetanî nemirê odîkê li tembîrê dew çor perde bîn. Tembîr hebî dew heft perde bîn. Tembîr gişî. Tembîrê Xorasanî vê re dibîn derkend piştî hêdî hêdî xelkê ji xwe re zêde kirin yanî bîn perde zêde kirin der lê mo ew ew li ser ûdê ûd Milî Cezîrî di şehrî xwe de ûdê tîne ziman. Tu zanê ûd û rûd çi ewel çi sirûd digotin yanî digotin çi? Yanî bi mana ûdê hîn Milê Cezîrî li ser ûdê digot. Bi mana di wê demê de ûdê miletê me li ûdê dixist. Ez hîn derfet hebe ez karim dîrokî wê ê gi ûd pêş xistiye. Giş em zanin musîqê Ziryab. Gava li Bexdadê çûyî Endalusê hew jî gi mamosteyê wî Îbrahîm Mosilî çawa ku Harûn Reşîd vê re dibê tê dengekî nuh ji min re bînê. Dibînê dengê Ziryab dengekî xurt ew der. Fe Hesîdbîn hîn di wê demê de min û tu li vir bimînî ez ê te bikujim yanî. Ziryab dihere Endalusê li bê li Endalusê çi taqatî wê difecirê yanî Ziryab bê guman xelkê digo ê me ye lê a niha kes nikare bibî xêrê ne kurd e yanî zêr ab ne navikî Hesen nizam çilî dikin xelkê wana eribandiye lê Ziryab Ziryab ê yekem karî ûd çar tîl bîn kir pêncê. Tîlê pêncê xist yanî. Yanî wextê dibîn tîlî pêncê ne îno bes hema mucerred tîl xistin. Yanî dîzon xeyirand. Yanî keman jî çar in e. Bes dîzonî xwe ne wekî ûdî ye. Piştî tu hiniko got wela filan kesî tawiran dikirin şeş. No ne tawiran. Tu bikê şeş, tu bikê heft, tu bikê heşt ne nema tawir e. Lê no te qaîde dîna. Qaîdî esasî ziryab dîna. Bi berê bi textolî dixistin, zirya bi kir rîşî ew ê derên. Dîrokî me pir zengîn e. Musîqî me zengîn e. Wek gova din jî min got ino cûtorî me, zarokî me her yekî ji me li dervekê bi xwezayî re tehemil dike, bi istirana dike. Yanî em bon hev dikin bi istirana, diherin pehla bi istirana, diherin nav zeytûna bi istirana. Her tiştekî me istirana der. Lê niha Çi lîkovanê di dîrokê hene gerek e ê di musîqî jî hebin. Em karibin musîqî xwe vegerîn derê. Xelkê dizîne rast dizîne. Hev jî carna kêmantiya me jî tê de ye. Ê bi musîqa re mijûl dibe. Yanî bilexes vê cîlî nih yanî. Bederî ge ez gul Cemîl Hûro nim û Hesen Cizîrî û Arif Cizrawî. Ez gul Îbrahîm Tatlıses nim hewê gi gi fenî kurdî Stiranî xwe eslan tiştek tune giş dizîne yanî. Li Şemal Sayib dizîne, li Tehsîn Taha dizîne, li li folklor dizîye û ji xwe re dide em ca çi kirî di di meqam de tu zanê di musîqa de di meqam de meselen xweş e beya distirim ew rast distirim Kurd jî û Ereb jî Tirk jî giştî wê distirin. Çi boş qedikî heva Ereb e heva Kurd e û heva Tirk e nasnamî wî meqam e. Îbrahîm Tatlıses nasnamî xwe dîne î Tirkî hinek tiştik guhartinin xistine bûye Tirkî. Em cara musîqî me govê lê dixin wê wê nasnamî bedeliyê vegerînin Kurdî dikin Tirkî. Ew jî bi zanebûn e yanê siyasetek dihat meşandin qirkirina çandî û huner jî di heman demê de rast e. Yanî xelk dizî me ne bes welatê me dizîne. Zimanê me dizîne, çanda me dizîne. Yanî wextî ge aniha de dîrokê de dibî wela wexta hola ku hatî Bexdadê çemê Diclê heftakê boyaq herekî. Di vê baweriyê de min giş kitêbê kurdî bîn. Pirtûk. Pirtûkê kurdî bîn derin. Avêtin avê. Dîroka avêtin avê avê dîroka me wan da kirin. Belê spas dikim mamoste Remzî li ser vê Agahiyên xweş û şîrovekirin bi rastî jî pir xweş e. Belê temaşevanên hêja bi rastî jî yanê her xelekekê di rêzê de gereke min jî stranek bigota. Ema me derfet da hevalên xwe yê hunermend da ku ew strana bibêjin wext û dem ji wan re vekirî bê. Lê li ser daxwazê hin hevalên me bi rastî jî strana Efrîn Bûkek Delal e. Ji min xwestibûn taybet. Ez silavê xwe yî germ ji wê hevalina re dişînim. Sê hevalin me yî ku hîro di nav kar û xebatê de ne. Bi rastî serkeftinê ji wan re dixwazim. Tenduristiyeke baş û niha jî em ê vê stranê diyarî gelê me ê Efrînê bikin û heme çar perçeyên Kurdistanê. Strana Efrîn Bûkek Delale em û grûpa muzîkê. min zelal e Çemê xum xum dinale Hinge mar hin zelal e. Wê bi mêw û zeytûn, bi gul henar û beybûn. Dor wê bi mêw û zeytûn, bi gul henar û beybûn. Malên dîrak hên bêtûn, hênek li pêş hên li şûn. Malên dîrak hên bêtûn, hênek li pêş hên li şûn. Efrîn bûkek delal e, jî warê bav û kal e. Efrîn bûkek delal e, ne bê ziman û lal e. Çemê xum xum dinale, hinge mar hin zelal e. Çemê xum xum dinale, hinge mar hin zelal e. Zivistanê dunya sar wek kuliyan berf tê xwar. Zivistanê dunya sar wek kuliyan berf tê xwar. Spî dibin lat û dar, çîrok xaşên li ber ar. Spî dibin lat û dar, çîrok xaşên li ber ar. Efrîn bûkek delal e, cîwarê bav û kal e. Efrîn bûkek delal e, ne bê ziman û lal e. Çemê xum xum dinale, hinge mar hin zelal e. Çemê xum xum dinale, hinge mar hin zelal e. Belê mamoste Xelîl Perîşan ev stran zaten hevalê me xwestibûn. Me ji wan re Baş e, xweş e. silav û rêz ji bo hevalê me li derê ê ku li Şehba dimînin. Bi taybet ev stran xwestibûn. Em jî wan silav Û silavê dikin. me li gelê Efrînê, li Şehba û li Helebê, li heme dinyayê ku li ku derê dibin bila bin hindir welat û derveyî welat. Em werin cem te careke din stranekê em ji te guhdar kin. Ser çavan. Guhdar stranê te bi rastî jî. Yanî stranekî din ez bêjim? Stranekî din bêje erê. Ê dibe. Te çi hazir kiriye? Ka min stranek min din me hazir kiriye ser xwezayê, ser çiyayê, xwezayê em ê wê bêjin. Kerem bike. Te û temaşevana. Hez dikim ji çiya Hez dikim ji zeviya Ji çem û kaniya Hez dikim ji çem û kaniya. dikim. Hey hey hez dikim. Hez dikim. Ez pirsiyam ji pêlên deryan ji pêlên deryan Ez pirsiyam nava dilê zeriyan nava dilê zeriyan Hey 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 Ho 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 Hey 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 Ho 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 Hez dikim ji çiya Hez dikim ji zeviya ji çem û kaniya Hez dikim ji çem û kaniya Hez dikim Hey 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 hez dikim Ho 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 hez dikim. Ez pirsiyam ji bilbilê xemgîn, ji bilbilê xemgîn. Buharî nîne ew matmaye miskîn, ew matmaye miskîn. Hey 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 ho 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 Hey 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 ho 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 Hez dikim ji çiya Hez dikim ji zeviya ji çem û kaniya Hez dikim ji çem û kaniya Hez dikim Hey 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 hez dikim Ho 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 hez dikim. Gelek spas mamoste Xelîl bi rastî jî stranekî wekî gotî cuda bû vê carê. Spas ji bo te. Yanê em livandin. Ev stran ev jî a te ye? Erê ev jî a min e. Awa jî gotin jî. Te got berî vê yanê berî bernamê te got hin strana yanê min hîn tomar nekirine bi rastî jî rast e. Erê rast e. Ji ber hev stran jî li cem min pir giranbiha ye. Rast e. Ez li Çiyayê Kurdistanê bûm. Belê. Ez ji xwe re ez rûniştî bûm. Min va helbesta çêkir. Tabî demê ku ez helbestek çêdikim ne di saetekê de di salekê de çêdikim. Sal nîvekê ber xwe dide. Rast e. Heya hêdî hêdî em stranekê helbestekê çêdikin. Gelek baş e. Silavê me ji çiyayên Kurdistanê re heye. Hemû hevalê me li çiya ê ku hîro di qada berxwedanê şerekî mezin bi rastî berxwedaniyeke mezin dikin yanê. Bi rastî jî qedera me hîro tê diyarkirin. Wekî dibêjin em hêvîdar in ku tifaqek di nav me de çêbibe, yekîtiyek çêbibe, hezkirinek çêbibe. Yanî ev daxwaza me ye û em li ser bixebitin. Di dawiyê de wedî birnama me îro ber dawiyê tê. Em spasiya her du hunermendê xwe yê xoşewîst û ezîz dikin. Mamoste Xelîl Perîşan ku dema xwe veqetand ji bo me hat bû mîvanê bernamê û di heman demê de jî mamoste Remzî Şêxmûs. Û ez careke din spasiya xwe ji bo Koma Aştî dikim, ev stran derfet dan me, îzn û destûr me ji wan xwestibû. Spasiya wan dikim. Bi rastî jî em ji we têr nabin. Ez ê niha xatir bixwazim û bi stranekê ji mamoste Remzî Şêxmûs em ê di dawiyê de em ê guhdar bikin ji bo temaşevanê xwe. Ez ê niha jî herim cem temaşevana û xatir bixwazim. Ez carek din spasiya we dikim. Jiyaneke bi rûmet, tendurist ji bo we ez dixwazim. Belê temaşevanên hêja, ezîz, xoşewîst, bi va rengî jî careke din îro em digihînin dawiya birnama Şevçireyên Hunerê. Heya birnamayeke din her şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Çavkê te yê li ku ye?